Hedefa me ji komkirina emziya ew lazim e me divê ji qayma irhab derkeve û ev ê lê kirîn irhab ew irhab in e û teqrîben şe'bê Şingal ji sedî heştihî ji me re îmze kirin. Em tiştekî şaş dibihnin ev tişt tîror nîne û ev navê ser kirî ew tîror e. Ev îmze şixuleka însanî ye me divê hemû biweqeîn li ser vî tiştî û ji qayma irhab derkevin. Banga me ji xelkê ji xelkê me re me divê li van îmza xweyî derkevin ya ev şixuleka însanî ye û teqsîr nekin. Ev bi rastî teqsîr nekirin ji me re û heta pîr û kalê me li ser pişta xwe kirin û xelas kirin ji wê xelas kirin. Lazim e em wê ji bîra nekin wê rojê. Bi rastî weke îro ev teqrîba bo mehekê em îmza em lê miletê xwe digerin. Em îmza em diweqeînin ser ser navê pkk ke ji qayîma a irhab derkevê. Bi rastî ev mesela em dibêjin pkk ji ji însanê ê bindest re heçî însanê bindest bê kî însan bê kî milet bê ji wî însanî re dihadirin wî însanî ji bin destê dertêxin. Îro weke em bijin ji fermanê û hata roja îro em jî bijin weke pkk em ji em ji bin zor û zehmetiyê deranîne weke miletê êzidî weke dayikê Şingalê em jî ve mehekê em jî îmza dinivîsin çi li malbatê xwe de çi li derdorê xwe çi li nêv miletê Şingalê em digerîn îmza dinivîsin. Ji ber heka pkk û xaseten heçî însanê heçî însanê xêrxwaz bê dixwaze ji qayîma erhab derkeve. Em jî weke miletê Şingalê û însanê heka bê kî însan bê ne pkk tenê bê kî însan bê bê li me xwedî derkeve em jî kê li wî însanê xwedî derkevin û em jî kê em jî kê bine qewet ji wî însanê re. Û bi rastî em dixwazin ji çend dewleta hemû dewletê navnetewî rabin ser ber vê tiştî rabine ser piya û navê pkk ji ji qayîma erhab û tîrorist derkevî. Xwedê bi rastî em vî em vî tiştî em em giring dibînin bi rastî em jî dixwazin. Em jî dixwazin serokatî weke miletê Şingalê heke çilo miletê Şingalê ji bin destê derket û ji bin zilmê deranîn. Em jî dixwazin rojekê serokatî ji hepsa Îmralê derkeve û ji qayîma a erhab derkeve. Em jî em jî dibêjin ev tiştekî ney baş e. Însanê ê wisa, însanê wisa yê xêrxwaz bi hemû mileta ve rabê, bi miletê ê bin dest ve rabê, navê wî bigina qayîma erhab da. Hema qasî îrhab te'de li miletê êzidî kir yek însanê îşka dinyayê li dewra me de, li dewra a dak û bavên me de, li bab û papîrên me de, li dewra wan de qasî Li sisê heşt DAIŞ te'de el miletê Şingalê kir, hişka dinyayê te'de el miletê Şingalê nebûye welew li miletekî nebûye. Bes sisê heşt û heta roja îro em jî weke miletê Şingalê em dibînin heke tîrorist gelek te'de el miletê Şingalê kir û miletê Şingalê koçber kir û keç û jinê êd Şingalê Ez ji xwe re kirine bî û bazar û ji xwe re firotin û ji xwe re birin heta roja îro kirîn û firotinê pî dikin û pkk bi miletê Şingalê ve hat gelek keç û jinit miletê Şingalê xelas kirin û gelek ji miletê Şingalê re kir ez dibîjim heka weke îro bi sayta Xwedê wan hêzek hatiye avakirin ne hêzeke bi tenê. Ez bêjim ev seda hêz hatîne avakirin. Miletê Şingalê ev wan hêza xwe bi xwe bi rê ve dibe. Nahêle careke dîtirê tîrorist bîne ser axa Şingalê. Banga me ji miletê Êzidî re heye her miletekî her însanekî ji miletê Şingalê navê xwe li van li van îmza de binivîsê û ji vê ji vî van însanan re biweqeînê. Ji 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 qayîma irhab derkevin. Em weke xelkê Şingal. Yanî bi sura ama em van tewqîa kom dikin ji berê pkk ji qayma irhab derkeve. Rastî ez em berê xwe denê gelekî tiştekî baş e. Ji ber pkk ne irhab e desthilatdar e ev navê irhab lê kire însanetiyek li ba wan hene. Niha li ser vê erdê hecî însanetiyê qebûl bike ew fikrê pkk ji xwe re digirê. Ji xwe ne irhaba desthilatdar e û dijmin ev nav lê kire. Wele banga min ji her însanekî re hene, ji her însanekî ser vê axê Şingalê û xaseten miletê Êzidî a pkk ji me re kirî, însanekî ji me re nekir. Her însanekî dengê xwe bide û tewqîa xwe bide ji ber ji lista irhab derkevin, ji vê qayimê derkevin. Ji xwe ev nav ney layiqî wan e, ev navê irhab ser girina. Ew însanê ev nav ser kirî ji xwe belkî ew desthilatdar bê, ew ji fikrê wan ditirsê. Ew ji rêxistina wan ditirsê, ew naxwaze ev fikri pêş de çê.